Ez ê ji birêz Welat Ozmanî bipirsim. Serokê Sendîkaya Karkeran li Duhokê niha mêvanê me ye. Dem baş birêz. Roja Cîhanî ya Karkeran li we pîroz be, li we û endamên we beriya her tiştî. Ez dixwazim vê yekê bipirsim, hûn hûn ji yasaya kar ya Herêma Kurdistanê razî ne ji bo parastina mafê karkeran, temamê mafên karkeran parastî ne bi riya wê yasayê? Cejna hemî kirêkarê Herêma Kurdistanê pîroz bi taybetî parêzgeha Duhokê me hîviya ev roje bibite rêxweşkirinek yan derfeteka xweştir bo pitir derfetê dikarî bo xweşkirina bijêwî jiyana kirêkara. Sebaret pisyara te me Herêma Kurdistanê heta neke yasayeka taybet nîne bergirîkirin ji mafê kirêkarî. Tenê em ê li dîf yasayeka Iraqî diçin ya sala heftê wê yekê. Ji ber hindê me li perlemanê çû yan hikmeta kabîna nehê me projek pêşniyar kir bo babetê yasayê. Ew bo perleman helweşiya, yasa me jî digel helweşiya. Bes ev yasa belê dê hemî mafêt me tê dayêne zamin kirin. Dîv da yasa reşnivêsê yasa dabînkirina komelayetî jî dîv da me pêşniyar kir bo perlemanê Kurdistanê. Bes înşallah danîştina perlemanê nîda, danîştina hikmeta nîda ev her du yasa dê êne pejirandin û careka dî tasdîq kirin. Bo hindê ku em wekû kirêkanan mafêt xwe şad bibîn û û em xwe di van yasa da bibînin û bigehîne hemî hîvî û umêdê di xwe bi rêka van yasa. Birêz Ozmanî, karkerên Herêma Kurdistanê ji heqdestê xwe razî ne, yanî karkerek li vir dikare bi heqdestê xwe bijî? Şêweyekê giştî ev rênmayê Encûmenî Wezîran danayîn ku bo demjimêra karî 2500 dînar û bo heyvê jî 350 hezar dînar. Taban ev kêmtirîn seqfe ku hatiye destnîşankirin bo dana parey bo kirêkara. Şêweyekê giştî ez hez dikim yanî kiriyê kirêkarê me baştir lê bin. Pêş wext Geleka baş bû. Bes hatina awara bi şêweyekê berella û zêde bo parêzgeha Duhokê bi taybetî û Herêma Kurdistanê bi şêweyeke giştî kiriya me jî kêm kir, destê karî jî kêmtir lê kir. Ev e me vêt me nevêt ev peta koronayê û şerê DAIŞ û evana hemiya kartêkirineka sirbî destê me yê karî kir. Bes nûke berev qonaxeka baştir e. Yanî hikmeta herêmê komeka proje li parêzgeha Duhokê berê binyatî bo danayî ku li paşerojê Hemî bêne cêbecêkirin. Kiriya me jî baştir lê bêt. Rast e vê gavê astê pêtivî de nîne. Bi jêwiyê jiyana kirêkara hemiya pê ve nayêt. Rojekê neşte serkarî bît kartêkirineka silbî ser bi jêwiyê jiyana wî bibitin. Ji vê rêkê jî ji ber hindê em daxwazê ji hikûmeta herêmê dikîn ku babetê sindoqa zamanê kara bikin û hindek harîkariya ji vê sindoqa zamanê bidine wan kirêkara ev ê dimîn nebê kar. Birêz temamê wan demjimêrên kar bi giştî eger mirov li ber çavan bigire çiqas in zêde ne bi rastî li gorî heşt saetan ji ber yekê gulanê hûn dizanin sedema wê ya serekî ev bû ku demjimêrên zêde yên kar bûne sedem karker rabin li dij derkevin. Niha çawa ye însanek zêdetirî heşt saetan kar dike yan kêmtir, eger kêmtir kar bike wê bandoreke çawa li dahata wî bike? Nûke jî pêşîliya vê rênmayê tê tekirin anku vê yasayê ku heşt demjimêrê dikarî li gelek cihê dikarî demjimêrê dikarî pitir lê tên. Helbet li wextê çûyî jî şoreş sera vî babetî hatine kirin seranserî welata bo hindê ku kirêkar mafê kirêkişlayê xwedankarî ve mafê wî pê bihête dan, ev kirêkare bête girêbestkirin, bête dabînkirin, demjimêrê tu yê dikarî bêne destnîşankirin, du roj di heftiyê de bêhin vedana vî kirêkarî bin. Ev roj di bêhin vedanê kirêkar lê kar ket, seqfê wî yê para bite du cahind û sê cahind. Li roja yekî eyarê, taben hemî welata roja yekî eyarê girêbest de tête tomarkirin ku kirêkarî mafê heye eger vêt kar nekit. Eger kar bikit jî. Kirya wî lêkdanî sê bête kirin yanî ku heke sed dolara wê rojê bidinê 300 dolar beramber 300 dolara wê rojê kar kir. Fe eve komeka babetane tu wextî jî da şoreş ser hatine kirin bûne waqiek bes evro ke jî li Herêma Kurdistanê li hindek ciha pêşêlkarî vê tite kirin bes neşlayê me ve em wekû sendîka û hikmet texsîr halê nîn bo vî babetî çiku rênmayê ser hatine danan bes eve hindek cara xudan kar pêşarî pêşîlya vê vê yasayê dikitin. Belê birêz, bi gor hesabê we û li gorî rewşa bazarê, karkerek çi qasî wergire wê karibe debara xwe û malbata xwe bike? Belê ser teqdîra kêmtirîn mûçe li ser 350 hezarê hatiye kirin. Her çend e ev e babeteke li wezaretê hate behskirin. Pisyara sendîkayê cihêt me'nî nehate kirin ku bi jêwiyê kirêkarî dê rojane bi çendê birêve biçit. Dîf tesewira min ku kirêkar rojane ji 20 hezara kêmtir kar kit yanî kêm e. 15 heta 20 hezar dînara kirêkar kêmtir kar kit bi jêwiyê jiyana wî pê birêve naçit. Yanî ez şêm bijme te kêmtirîn heddê wê lazim e rojane 15 heta 20 hezar dînara kar kit. Gelekî spas birêz Welat Osmanî, Serokê Sendîkaya Karkeran ya Duhokê tu mêvanê me bû zor spas.